Kobanê, ew bajarê ku bû çar heyvin ji destê çeteyên DAIŞ rêzgar bû. Li vir, diyardeya zevtkirina nirxan belav bû û bi taybet yê pêdiviyên xwarinê ku bû cihê gilî û gazinan li cem welatiyan, ta ku derfet di destê welatiyan re nema ew tiştê ku bi wan gerek bikirin. Û esarê firingan o kîlo 225 an e û î xiyara o 200 ye û îsot o 705 ye û şixul tune û em rezîl bûne û em gî ne mazot e ne benzîn e ne qazaxê ye û ol vêr nabe ye û em rezîl bûne û harete genî ne bînê genî jê tê em kê çi bikine êksik hene zorê hene gî bînê nikan rakevin. Bandora ziftkirina nirxan hîşt ku karkir û karmendên Kobanê ew jî her tiştê ku çêbike li gorî buhayê pêdiviyên xwarinê. Wek vî ciwanê ku otombêlan çêdike, her tiştê ku çêbike li gorî buhayê pêdiviyên xwarinê ye. Wellahî em xiradî ku dikirin em hemû tiştî ku bikirin gî biha ye. Em darin keskayê dikirin nek yan biha ye. Şixulî me dernaxe em gor vê bihayê em dişixulin dîsa dernaxe. Heqî we xiradî ku em dikirin ne li amaca şixulî me ye. Helbet gava her tiştê werê firotin jê dera xwe ne Kobanî be, wê bi nirxekî buha werê firotin û jê dera her tiştê derbasî Kobanê dibe ew jî Bakurê Kurdistanê ye. Sedema duyemî ew jî kêmbûna bazirganan di hundirê bajar de ye. Xirot leno ji Bokur tê. Bokur jî tim buhayê ye nîvekê mentîqê tiştek tenê hazir. Miletînê tê vir korî xwe dikine ser. Heta digê me yanî dibil dibil tê hesibandin. Leno bajarî xirabê ti xiradî me ji Sûriyê de warê tenê. Dor me dorê me gî girtiye. Yanî xiradekî ji cem me de Sûriyê de tenê. Yanî gî ji Tirkiyê tê ji Bokur tê. Vir jî buha ye. Heta tîne tên karî xwe dikine ser. Yanî ew jî çav qurşa xwe dikine ser heta digê me dibil dibe. Li aliyê din, sedema buhabûna pêdiviyên xwarinê tinebûna sûtemenî û heger werê dîtin wê bi nirxekî buha be. Litra benzînê digihe 750 lêra Sûrî. Her wiha kêmbûna xazê ku cerê wê digihe 9000 leyra Sûrî. Ev tişt dihêlê ku welatî neçar bimînin û gilî û gazinê xwe bi yazdanê dilovan bikin. Welat Bekir Orient News, Kobanî.